Partiyen siyasi kesantiye civak û sivîl û olî navê rêxistina revera koçera ya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya îro dilxemgînî em gurzek gulê bi bên dadînin ser gora pîpa girewanî bavê mizgîn ev bavê mizgîn êgo destpêka xortaniya xwe da jiyana xwe temenê xwe tev terxan kir ji bo bizgirêka miletê xwe ji bo doza miletê Kurd ji bo pêkanîna mafê miletê Kurd her dem daxwaza û soza we gokar û xebata xwe zêdetir bike xurdir bike devera aliyan li her derî seranserî Sûrî bikare levhatinekî yekîtîkî ji bo miletê Kurd armanca wî pêk bê li divê qonaxa hestiyar da. Birano, hevano, ev bavê mizgîn neçoş malbata xwe, çoş pişta Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya, çoş pişta tevgera Kurdî Kurdistana Sûriya. Lê em wek hevalê wî, hogirê wî, hevalbendê wî em sozê dikin, ew kar û xebata wî, ew wefadariya wî, ew zehmetî êş û zehmetê kişandin, ew perwerda wî ji ser rêbaza Kurdayetî rêbaza Barzaniyê nemir em wê xebatê wê rêbazê em bişopînin heta em bikarin mafê miletê xwe pêk bînin. Gelî hevala, gelî dosta, gelî bira îro em di qonaxeke gelgê girik da derbas dibin. îro levhatinê Kurdî çê dibin, levhatina Kurdî û Erebî çê dibin. Pêwîst e got em tevgera xwe ya diplomasî ser astê dewlî em xurtir bikin, bihêztir bikin ji bo em bikarin ser masa û ser astê civakan navdewletî